دما و خوش بید برنامه دری دن دج سوید جارک دن ام بهفرنه میوان ما ایرو ما مستای زبان کردی حقی بالتایه اما ایرو پیره لسر پرورده کردی ل سوید و سرپهاتی او یاد وی وارد لگور دم تیرا ما بک اما باخفن تو بخیر هاتی برنامه ما مستا سپاس دکم بری گوام دست به مجرا برنامه خو بکن هنگ چند پرسمت درباره جینانگاری دهنه و ام هنا كيف قرن باش دم فقرن لجي تمام درا قلت جي هاتي وهات يعني تشي جوي دمي حتان هات بخور اني تشل سرجيش دايك بنا خد كارن ها جمر ببيجي بله اج باجاروکی لجيمه بری گوند بون پشتکو گوند شوتاندن نابو محليكي لجي تاخيكي لجي برنيزي لجي تاخيكي دمامدا او انا تاخيكي كرده بكرديات ياخو دجي چنجار شوتاندن بر انسانين بيمر لديسازي ام دما انجامن ایرو میزه دکن لکردستان دا واری کردیتی دا رکوردیسا دستیلجی اندایه وسا دیار بو اول داوی دازی بله تحتاج چند سالی خو لور بوی از حتی 11 سالی خو دگوندا بوم لوی مخوند دو مشیاندن دبستان دولتی کو ام لوی دبان 6 سال دبستان مامۆستاییە me ئەوان دبستانان داخوێند ku ew çax em havînan dihatin gundên xwe û wextê dibistan vedibûn em diçûn dibistanên ku em têda me dixwendin. Belê li cê ez bawer dikim li wê derdorê ne tenê zaravayê kurmanciyê hew zazakî jî li wê derê hew li malê hûn biçi zaravayê de axivîn der û dora te tenê kurmancî bû yan jî zazakî jî hebû bi rastî ew dem em tê nedgîştin gundên ku hêla deştê da bûn kurmanc bûn o nava bajar kurmancî zaravayê kurmancî zêde ew xeber didan lê gundên hêlên çiyan aliyê bakur û başûrên Kurdistan li cê rojhilatên li cê aliyê Qulpê û Mûşê ew gund giş zaza bûn. Mesela di gundên me de cotiyar tune bûn ji wan gundan dihatin wan bi zazakî xeber didan lê nava bajêr kurmanc bûn. Carna em bi hevalên zazara em ku xeber din em dibêjin nava li cê kurmancên li cê wezî asîmîle kir. Wextê dihatin li cê boy bazarê bi kurmancî xeber didan. Ew çaxî ew kurmancî zanibûn lê em tê nedigîştin em zazakî fêr nebûn. Yani bêtir dema got xwestin ji hevdû tê bigihêjin ew bi kurmancî daxivî ne got hûn bi zazakî daxivîn. Belê nihazî wisa ye dema em diçin cem hev em bi hev re xeber didin meha bin em kurmancî xeber didin bi zarava kurmancî. Li piştî te behsa dibistana mamostetiyê kir. Piştî wê te çi kir li wê derê? Tu bû mamosta li wê derê yan jî te karekî din kir? Sala dawî me sürgûnên Çorumê kirin, dibistana Çorumê kirin. Ew dem tu zanî nifşa 68 pêldanekî çepî hebûn. Di Kurdistanê da li nava Tirkiyê da xort û ciwan di nava çalakiyan da demê wan derbas dibûn. Em jî di nava wî bayê da. Paşê me min Hûn çi kirin? Hûn koçber kirin, derin din me koçber kirin. Şiyan din. Ew koçberî tu tenê ber pêla wê koçberiyê ket yan bi malbatî bû? Na em tenê ew ê ku me dibistanê da bûn. Xwendekar. Sinfa dawî, xwendekarên sinfa dawî ew ê ku di ergeniyê de me dixwendin
سێمە بۆیقۆت و هەنی حەق و ئەوکان دخواستن دناوەوان چالاکیاندا مان پاشی ئەوان بەلافکردن دبستانên nava Tirkiye. Mesela em sî kes meşiyandin dibistana mamostetiya Çorumê, bajarê Çorumê. Hinkan şiyandin Edirne'ye, hinkan şiyandin Malatya'yê. Gor wî me wisa belafkirin, koçber kirin. û til koçberiyê li wir çend sala mayî? Salekî min li wê xwend, ez ji wê piştê ku mezûm im min Erzeromê xwest Serhedê. Ez vegeriyam Serhedê di bajarokê Qereyaziyê de Beyro. Li wê min 4 sal mamostetî kir. Mamostetiya dibistana bû ya mamostetiya zimanê Tirkî bû? Mamostetiya dibistana ji xwe giş dibistan mamostetî bi Tirkî bû. Erê me besta min jê ya me besta min jê mamostetiya zimên bû yan jî mamostetiya mesela matematîk bû ew ê zimên bûn. Li wê ew 5 salên pêşîn ew ka wî tune. Duî alî de em bi giş mijaran em perwerde bûbûn. Yani matematik û hemû çeşt di nava hev dabûn. 5 sal 4 sal li wê me mamostetî kir. Lê ew min carek din zî gotibûn. Duî xebatê de bi nezanî me zarokê xwe bi destê xwe asîmîle kir. Ew yani ew rewşa mamosteyên ku nîjat Kurd bûn. Duî karî de hêja zî wisa ye. Min özrê xwe xwest. Yani me ew tiştekî pir çewt bûn. Lê mesela sîstemê bi giştî ye mamoste yanî yek gelek cara ji bo debara jiyana xwe mamostetiyê dike. Ev nayê wê wateyê got ew jî beşdarî wê yanî wê asîmîlekirina zarokan dibe. Yani merov nikare ji merivar jî bêje divê hûn nejîn yan jî lê yani em karin rêyan bidînin wijdana xwe rehet bikin. Wê çawa ka wê ev mamostê feqîr çawa bikin wê çawa bijîn. Hani dema encaman mêze dike îsan zanî me bi destê xwe ew zarokên xwe bi sedan bi hezaran bi destê xwe bi zanatî nezanetî mecbûrî ne ew me çawan ew mejiyê wan hêla Kurdeyetî de bir ser hêla Tirkayetiyê û ew şexsgirtina wan duî demê de em çawan bûn aletêkî alavekî destên sîstemê de me çawan ew kawan xira kir. Ya ev rastiyekî me ye em divî rastiyê de jiyan. Belê. Piştî wê? Piştî wê dîsa cunta hat em min bera mindan ev cem bajarê Çorumê. Bajarê Çorumê de sê gundan dîsa. Henî gundê Kurdan hebûn, duan de mamostetî kir. Li wê ed komela mamostên Tirkiye hebûn. Töp derjê re digotin. Ed bûm berpirsyarê ew taxê û di Enqerê de di komîte wana karker de endam bûm. Hen komelan me ava kir, hen taxan da. O di nava hereka çep û Kurdeyetiyê de me wisa jiyana xwe derbas kir. Behsa çi salat kir? 75 heta 81. Yani dema derbeya leşkerî çêbû jî hîn ew karê we wilo berdewam bû made te behsa der û dorê çepa kir û karê we nav wan di yanî bandor û tesîra wê derbeya leşkerî çi bû li ser we li ser karê we? Yani kek helî min sê cunta diye. Jiyame min evke sê cuntayan da jiyame. 61 de cuntaya 61 li Türkiye babê min û apê min zindan kirin. Cuntaya 71 de di dibistanê de min sürgûnên bajarên din kirin. û wextê em hatin 81 duê demê de mamostetî jî bikin dîsa mamostetî boy ku xwendekarin dixwînin didînin evkê der û dor didînin civatê didînin aliyê siyasî da zî evkê wan hene meylê wan hene dîtinên wan hene lê di nava hereka mamostetî da dimînin ez yek ji wan bûm dîtinê min hebûn evkê me hebûn gor wan dîtinên xwe
xebat dikirim baş, xirab, çewt, rast tiştek. Lê dinê hêla çep û li dijî sistemê em bêjin. Dijî sistema heyî ew demê em di nava tekoşînekî de bûn. Milekî me aliyê siyasî bû, milê din aliyê demokratîk hereka mamostan bû. Li wê derê yanî çi qewimî got neçarmav derkeve derveyî welêt û derketina te kîja salê bû? Di heştevekî wextê cûnta hat heşteyê de 12 îlonê dest pê kirin ji xwe tu nizanin ew dem Tirkiye nava şerê navxweyî de hem bajarê bûn. Maraş û bajarên din û dawî Çorum bûn. û duî demê de qasî yani nava şer de bûn bajar. Du hêl û dewlet jî alîkariya hêla rast dikirin. Piştê ku cûnta hat ew şer rawestiya. û dest pê kir mamostan, ew ê ku dixebitin, ew ê çep, ew ê xwedî rêxistin yan ji rêxistinan de kar dikin. Gav bi gav wan lê roja ku hat li dijî wê dîsa em nesekinin, em rawestiyan. Gelekî hevalê me di bajaran da dijî wê boy ku tekoşînan roja pêşîn hatin kuştin. Duî cûntayê da. Em jî perçekî ji wan bûn. Evkê mamostan girtin Sentral Komîte wan gişt navendê girtin. Hêla siyasî girtin. Dû hêla Çorum'da ji bo ew çalakiyên nava Çorumê ku ew dû me şerê mezin hat domandin. Nêzî 6000 însan girtin û ji wan dipirsin filan kes kîne, filan kes kîne. Gelek hevalê min duî demê de dê işkencê da. Man hatin kuştin. Ew ê wî taxê û taxên din têkiliyên ku hene. Lê min piştê 4 meyan ez ji wê derketim. Me em zanibûn hendî rê hatiye ew lê nizanin kîne. Ez hatim Kurdistanê û 2 sal jî Kurdistanê de xebitîm. Wek mamoste? Na. Wek însan li dijî cûntayê dîsa min hene. Karê xebata siyasî ye? Erê, karê xebata siyasî ev canî me dest pê kir. û di heştê sisiyan da ew ê ku ez wan re dixebitiyam gotim fermo derkevin hendî. Hûn karin derkevin. Ez jî got tamam. Hûn çûn bi ku de? Bi Xwedê tenê rêyê me hebûn. Rê Binxetê. Em derbasî Binxetê bûn. Binxetê ku derê? Em derbasî Qamişliyê bûn. Li wê Xwedî li me derketin. Qasê 6 man li wê me xwedî kirin. û paşê zî ku ew Filîstînî û ew zî bi hev ketin, rewş ew tir bû, dijwartir bû. Kurdî hêdî ji wê derketin berê xwedan Ewropa û min zî wisa kir. Kîja sal bû tu hat? Heştê û sisê Yekser tu hat Swêdê? erê heştê û sisê havînê bilêtekî ji min re anîn û tiştekî anîn gotin fermo here balafirêxwar be. Min birin balafirêxwar kirin û gotin Swêdê ew haya me ew kom tune em nikarin bêjin ev bajar an jî ev dewlet û em hatin Swêd Stockholmê. û ji wê çaxê hetan hat li Stockholmê dijî, li Swêdê dijî yanî. Pirsa min niha mesela di çarçova mesela karûbarê te di wek pedagogekî got wek mamosteyekî li Swêdê destpêka got hat rê li ber te vekirî bû got vî karê hane îca duwarê Kurdî di dewam bike yan ji vê meselê çawa dest pê kir? Kek helî wextê em hatin Swêdê tu tiştekî piştî ew qasa demê dijwar tu zanî ne êsa 2-3 sal bin erdê de jiyan. Wextê em hatin hin hevalan alîkarê kirin. Heta berê bilêt Fransayê birîbûn dane wî heval wî dostê min diye gotî ev Mêrika re li wê dê çi bike? Çiwe wî bixwe bilêt ji min re. Em hatin der û dor û nas û dostan alîkarê kirin. Em bûn mêvanê wan ew xwedî li me derketin. Ew ê mamoste ji xwe me nas dikirin. Ez di mêvanê Ehmed Tigris mam. Ez Kurdî zanibûm bipeyivim, Kurdiya licê
لێ ئەم نزانبوون بنفسینن ئەوکەیەکی کوردیەکی باشی کوردیەکی مێ باشی تو نەبوو ئەوزی بێشن یانی ئەکوێ و کەک ئەحمەد گۆ ماون پەدەگۆگون و دەولەت مە خوێندیە وی مامۆستەتی دکردن گۆ مامۆستە تو دەبێ وەرە عالی مامۆستەتیە کوردیدا و دوو ئەم نەچون خورسێ سوێدی ئەم ئەس چون خورسێن کوردی کەک ئەحمەد بڕاستی ئالیکاری مەزن مەرە کرد هەم وی قورس دەرسان دەدان من هەم من چیان قورسێندن بوان ئەوکان ساڵێکی و نیف مە کوردیا خۆ پێشتا بر لێ نەهێسایە مەژیەک و واتی ئاسیمی دەکردن زمانێکی دن بتەکۆشینێکی بساڵان ئانجا کارێ وەرە سەر ئەو کە خۆ هەشی خوێ یعنی ئەب ژیانەمەدا ئەv ئەوە من دیە و ئە ژیامە بدەمێکی ئەکێکی درێژ بۆیە و مەژیە من بزڤڕێ سەر ئەوکە کوردی زمان و شاغێوی پاشی گۆ وی هەوالی دیسە ئالیکاری کرد ئەس بووم شوناوی دە چەند دەرسان چووم وی ئالیکاری کرد کار ژمرادی و مەدەست مامۆستەتیە کوردی کرد وێ چاغێ ینی دوان ساڵا دێ ئەم مەسەلا فێربوونا کوردی لە سوێدێ بچە ئاوایی بوو قاسێک و ئەس ژیام و ئەس لێ دیگەریام سێ چار مامۆستێن کورد هەبوون ئەس کارم ناوێوان ڕەشۆ زیلان ماڵاوی ئاوا بە ئەحمەد تیگریس ئەم بێژن کی وەرە بیرا من ئەکرەم ئاڵتون هەبوون ئەوان مامۆستان قورسان وەردەکردن ئەوێک و بخواستن مەدەریێوان دخستن ئالیکاری مەژوان وەک ئەو سندن لێ بەریە ئەو ساڵێ دبستان لە سوێدە ئونیڤەرسیتێ شاغا کوردی هەبووە مامۆستێن کوردی پەروەردەکردن قاسێ چل کەس بوونە مامۆستە ژوی بەشە مامۆستەتی لێ ئەم بۆی و دیپلۆمای مە و ئەو کێمە لە تورکیە بوون پاشێ مە ئەوان هاانیێندێ بووی ڕێ ئەم مەدەست مامۆستەتی کرد و حتا ئیرۆزی ئەمەندی لێ تشتێک گواستخوازم فێن بکەم مەسەلە ینی ئەv دەرسداین چاوا دمەشیە و زارۆک چاوا ددان هەفتوو مەدە لە دبستانە زارۆکێک کوردێک گۆ بخواستا زارۆکێک خۆ بشاندا دەرسێ کوردی ئەو دەرس هەفتەیە چقاسە بوو ینی بچە ئاوایی مەسەلە دمەشیا divê hejmarek taybet ji zaroka bigê ser hevdû hetanî gokaribin beşdarî fêrbûna Kurdî bibin şert û merc çi bûn gelo ئەو دەم شەرت و مەرجێ پەروەردا زمانێ زگماکî ji îro baştir bûn çima gor ekonomiya Swêd didu gor ew perspektîfa ku ji piştê hefteyê hanî bûn yek şagirtek bezê dikarbûn saetek dû saet mamoste herin jêra an jî sê saet zî boy alîkariyê herin didu hêla din da sinifên zimanên zikmakî hebûn mesela sinifên Tirkan hebûn sinifên Polaniyan hebûn Findiyan hebûn Polaniyan hebûn bi zimanê wan wan perwerde dikirin alîkî de û Swêdî zî didan wan دوی ئەوکێ دا یعنی ئەو ژی لە کێلەکە زمانی دایکێ لە کێلەکە زمانی سوێدی وەک سنف وەک پۆل ئەم بێژین مەکتەبە سوێددا دەبستانە سوێددا دوو سنفێن ترکان پیوانێ وان چ بوون divê hejmara zaroka bû yan نا ئەو چێ هەژمارێ ئەو نەتکردن دەبێک و بۆی پۆلان هەژمارە زارۆکان بە لێ وەک یاسا حەقی هەر زارۆکێکی و هەبوون و وەختێ بخوازی هەرە زمانی خوێ حتانی یەک tenê bijî heta yek tenê bedî bo çirkayê hin jî wisa ye şare deriya bo çirkayê hin jî ew xwe yasaya xwe berdewam dike niguhard gotin na yek bezî heqê wî heye mafê wî ye divê em ev mafê wan inkar neke grup be yan jî yek be ew dem qasê ku min dî piraniya zarokên Kurdên ku hatûn piranî ji navenda Anadolûyê hatibûn ji derûdora Konyayê em bêjin gundên Kurdan hatibûn ew dem piraniya wan sedî not û nehê wan diçûn sinifên Tirkî
یان جی وەک زمانی زگماکی ترکی bi Tirkiye ew dibûn perwerde dibûn. Hin jî hene wîsan e. Hin ciyan gelekî ciyan wîsan hene. Piranî wisa ye. Di wî demê de mesela tenê li ew beled şarederiya ku ez têda me di wî taxê de nêzî 30 mamosteyên Tirkan di 2 dibistanên Swêdiyan de kar dikirin bo zimanê zikmakî. Yani di her polê de tu diçûn û temêzet kirin 3 mamoste hene. 2 mamoste hene. Wisa evkekî bi metodekî wisa bikar daniyan. Lê Kek Ehmed wek bi saetan kar dikirin. 2 saet divê dibistanê de, saetek ew dibistanê de, 3 saet diçûn ew dibistanê, yek jî hin jî mamoste wesan. Ana jî evkekî sistemîk wisa ye kar dikin. Hin jî di dibistanan da bixwe li wê dimînin û li wê kar dikin wek min. Mesela îroyê min ma yek dibistanekî min heye. Ez serê sibê çim wek mamosteyên Swêd. Heta êvarê li wê me nêzî 100 şagirtên min hene. Ew grup şagirtên min tên heftê saetekî bi dersên Kurdî perwerde dibin. û vî awayî bi awayekî rojane tu mamostetiya Kurdî dike. Belê. û te destpêkê tiştek got te got berê ji niha çêtir bû. Niha jî yanî tu dibêjî ku ew sîstema berê niha dewam dike. Yani hinekî ez tê nekiştim çima te berê ji niha baştir dît. Berê bütçeya ku ji bo zimanê zikmakî didan bütçeyekî pir mezin hebû. Di du grup mezin nebûn ku 30 şagirt hebe yek mamoste digo bes e. Wextê biba 35 40 pêncî ew 20 wan didan mamosteyek din. Gor wî hijmara mamostan zî zêde dibûn. Ew çeyên boyê yek saetek nebûn, em dikarbin 2 saet bidin şagirt heftê. An jî gor pêwîstiyên wî. Em herin sinifa wî, pola wî 2 saet pêre alîkarî bikin bi zimanên wî. Lê niha boy ku bütçeyê pir aliyê aborî da teng kirine, kêm kirine, ewan seranserê Swêd da ku 5 şagirt nebe wek te got, heqê wan tune. Mamoste ji wan re naşeyîne. Sedemê vê yekê çi bûn? Pirbûna millet û zimanê din bûn yan jî meseleyeka aboriyê yan jî çi meseleyê gelo? Xwedekek henî qasê ku ez dizanim, yani zimanê zikmakî dibêjin lê ne ku wek em bêjin zimanê fermî rolekî an jî evkekî bidin pê. Zimanê zikmakî dibêjin boy ku biyanî li var hene. Ew biyanî pêwîstiya wan zanin ku boy ku baş tê bigîn ê pêwîstiya wan bi Swêdiya ye. û boy ku Swêdî fêr bibin, baş fêr bibin, şexsiyetekî baş bigirin ku di civata wan de nebin problem. Yani bi şexsiyeta xwe û em bêjin bi şexsiyeta Kurdî lê ew ka Swêdî zî, kultura Swêdî zî, çanda Swêdî zî fêr bibin. Boy wî pir ew dem li ser disekiniyan, gelekî warê aborî de alîkarî dikirin bütçeya zimanê zikmakî û zimanê zikmakî pêş de çûn lê ne di nava şemayê de abû. Yani ku babû dê bixwaze didan. Ew ê heqê dide. Ana jî wisa ye. Lê ew dem karbûn 4 saet bide bo şagirtekî. Karbûn 5 saet bide. Yani ana mesele ji wa sala heta niha mirov pirsekê wiha bike ew qas zarokê got fêrî Kurdî bûn ji destpêka salê heştê heta niha li Swêdê bi ku diçûn çi kirin yani berhemê got li pey xwe hiştin ji pêvî kesek li vir kesek li wir yek li wir belkî yekayeka wilo li vê derê wê derê lê ew berhemdariya van nifşê wilo got heta niha Kurdî perwerde bûne. Tu çawa dinirxîne vê meselê? Wextê em dibêjin Kurd, piraniya Kurdên ku em bêjin ji bo kar hatine Swêd. Ji nava Anadoluya hatine. Ez ew ka wan dikim. Ew bixwebûne xwedî kar. û du ji wan re karker lazim e. Nixta di duan. û tu zanî ew ka Kurdî de heye, çanda Kurdî de heye, kültura Kurdî de heye. Malbat bixwe naxwaze tiştê ku ewî hebe bide der. Yani çima bide karker.
کوڕێ خە وسان فێر دکێ و ئەوزی ئەو کاری فێر ببە پیزایە ڕێستۆرانگ و نامچێ وەکو وەختێ دەم وەرە تسلیمی ez wek mînakekî bidim di bo çirkayê da ev ê ku ev ê grûpên Kurdan ev ê ku üniversite xwendine sedî sisê ye. Yani herî pir sedî pênc be. Sedî not û pênc üniversite naxwînin. Gelekî di wî alî da ew kin evî mafî biyanî baş bi kar nayînin. Ew evkê me îrozî wisa ye îrozî ji do newtire. Lê di ji nava wan da em ana didînin awxat hene, doktorên me hene, gelekî üniversite xwendine dikarin herî ji orda kar dikin. Ziman zanin, pênc şeş ziman zanin, tişin dünyayê digerin. Yani wek şexsiyetekî bi rêk û pêk bi pirkültürî digirin û jiyana xwe wisa didomînin. Belê. Minê pirsa mesela bi destxistina materyalê ê fêrkirinê kiriba. Yani dema we dest bi mamostetiya zimanê Kurdî kiribû. Çil berdestê we hebû we çi we ew zarok çawa fêr dikirin. Ev mesele çawa dihat çareserkirin. Berê jî û niha jî. Ez dê wextê ku min dest pê kir, ez piştî behsa wî bikim, ez bawer dikim em dê karbin wêneyekî derîn. Wextê mamoste got 2 saet filan dibistanê ye ferma mamoste ez dixwazim tu werî şûna me da. Em got baş e mamoste ez herim ka ew bide min. Materyalekî, alavekî ku ez karim bikar bînim. Ew dem du tişt di destê mamostê min dabûn. Yek pîpiya goredirêj wan wergerandibûn Kurdî. Çîrok. Çîrok. Du ferhengekî ji Doktor Şivan ew jî kopya wî hebû. Ferhenga Kurdî Tirkî. O derê wî Kurdî Tirkî yan Kurdî Swêdî? Ne Kurdî Tirkî bûn. Ewa Doktor Şivan Erê çima ferhenga Kurdî Tirkî li Swêdî. Kitap nebû, kopyayekî wî bûn. Doktor Şivan li Tirkiye demek deraniye. Ev jî wextê derbasê başûr an jî Rojava bûye ji wê bi destemaya anîne bikartîne. Di wî demê de tu alavekî Kurdî destê me de tu nebû. O ji ber wî em mecbûr mam ala tiştê ku lazim be beriya ku em herin dersên xwe em bi xwe çê bikin. Alîkî da dibe em Kurdiya xwe pêşte bibin. Hêla din da materyal dibe gor her grûpekî materyal. Wisan mamoste pêşniya kir ew tiştê ku wî bi destê xwe çê dikirin didal min. Paşê min çê dikirin wî sererast dikirin. û ewa me dest bi xebata alavan kir. Du wî demê de skolverketê piştê wî alîkarî kir. Ferheng deranîn Kurdî Swêdî, Swêdî Kurdî. Swêdî Kurdî. Ferheng ew demê gelekî alîkarî kir. Hêdî mamostan dest pê kirin û nivîskaran dest pê kirin evkên Kurdî, materyalên Kurdî. Du wî demê de alîkarî zî digirtin. Ev daîra perwerdê alîkariya berheman zî evkan zî didan. û ewa gav zêde bû. Lê me û Tigris min û dostê xwe ew metoda xwe me dewam kir. Heta îrozê em didomînin. Tiştê ku me çê dikirin bikardaniyan, paşê me ewan dicivandin, me dikirin wek pirtûk, me digotin ferma ew ê ku karbin bila ji xwe re bikin kitap bweşînin. O pirtûkê fêrkirinê ne got mesela konak bi konak bûn ya yekê li duwasiyan jî astên cuda bûn. Tek helêm. Pîvanê we çi bûn yani? Mesela coğrafyada Kurta rastî, coğrafya hiç tiştekî me tune bû. Artnîgarî. Ew min dest pê kir dersê xwe da peyda kir û tiştan nexşe û nivîs Kurd. Me ew hanî me paşê me digotin tiştekî baş e me da apek Türk fermo me got. Wî ji xwe re muracat kir weşan. Boyê xwendin. Yani em tiştê destê me de be ku şagirt bixwînin. Min mêze kirtine be ew çê ew ku min bi şagirtê xwe re bikar hanî. Min ewan civand dostekî me rojhilat rismê wî çêkirin beş bi beş. Kurdiya şîrîn. Ana zî bîram tê navê wî. Me ew jî da kirin pirtûk. Piştê wî her sal tiştê ku me bikar hanî me berxwe civand û me got kemasiyê me pirin lê dibe ji cîkî Kurd dest pê bikin.
ana zî kêmasiyê me pirin. Ev ê ku werin nifşan û ku werin ewan kêmasiyan bidin ji me baştir tiştan. û heta niha bi vî metodê her salê di 2-3 pirtûk ewa derdikevin. Ê min ez çap dikim, didim çapê. Par pir ew ku jî grûpa me ya êzîdiyan dihatin, Kurdên êzîdî. Ji bo wan min 2 pirtûk amade kir. û bi 400 bêje ku bidînin çawa Kurdî. Kurmanciya wî û gotine ku ew bikartînin. Lê bi wêne. Yani şagird wêneya wî jî bidîne, her du ew kan bidîne û Swêdiya wî. Alavên zimanên Kurdî îro hendî duyê merheleyê de nine. Heta niha te çend pirtûk amade kirin yê fêrkirina Kurdî? Bi xwedê pirtûk û alav ka em bêjin qasê 25-30 bi hev re. Ê min û ew ê ku min alîkarî kiriye, min daye çapê mamosteyên Kurd nivisandine û îro şagirtên Kurd dixwînin. û minê pirsa weşanxana gote ava kir jî. Têkiliya weşanxanê bi çapkirina van berhemên wêjeyî ê fêrkirinê hebû gelo? Giş ew çap dike ji xwe. Bûyî çapxaneyê. Te kengî çap Yani kir, bûyî te kengî çap kir, pêdiviya vê weşanxanê çi bû gelo? We nikarîbû mesela di cem Swêdiya nexasim dersê Kurdî wek dersin fermînî yani dezgehên fermî de tê fêrkirin. Çima we xwedî we hûn weşanxanayek taybet vekin? Na, wextê em bikar dikin em dibistanên Swêd de bikar dikin. û ew kêkîwanê bingehî heye ji bo ew dibistanê ew polan. Dibe îsan li wan mêzekek gor normên wan û ew kê Kurdî jî biafirîne. Çê bike? Min metoda xwe ew a. Yani ew ka min perwerda Swêdiye, programa Swêdiye, programa ku îro boyê mekteban bikartînin û paralelê wî programê da alavên ku pêwîstiya wî hebe şagirtê me re ewan ez çê dikim, rodinim ji bo şagirtên xwe lê ne boyê ku ez kîtab binivîsînim, pirtûk binivîsînim. Lê paşê em ewan top dikin û tînin berev û ku parê me zî hebe em didin çapxaneyekî ji me re çap dike teslîmê me dike pirtûkên me. Navê weşanxanê çî û heta niha çend pirtûk çap kirine? Bi kurmanciya wî navên da pedagojiya Kurdî navê ew çapxanî ew e, ferlagê ew e. Ew dike. Lê yek prensîbê, du prensîbê me hene. Çend car dibêjim, yek em alîkarî qebûl nakin. Du em proje çê nakin. Yani ew qas perê we pirin hûn alîkariya qebûl nakin yan? Bi keda xwe qasê ku ew pirtûk difrojin, perê ku dicivin em ewan paran didin pirtûkên ku hatine. An jî ev ê ku pêwîstiya wan pê heye ku başin ji perwerdeya Kurdî re bibin alîkar, em alîkariya wan dikin. Dema dezgehên fermî alîkariyê bikin hûn çima hûn ê bêjin na yanî? Me nexwestiye. Em neketin nava ew kê ew mijarê me nexwest em bikevin nava ew golê û jî wê em tiştan. Min me wek prensîp nexweste. Ana got Kurdek bê Swêdê Belê. û zarokê wî Kurdê hanê hebin. Em bêjin 2 zarok 3 zarokî hene û dixwaze here dersa Kurdî. Çi merc, çi şert lazimin ji bo ku wan zaroka bişîne? Dema serî li dibistanê dixin, boy ku herin dibistanê. Duî ev kê de ji wan dipirsin hûn kîjan zimanê xeber din mala xwe de. Du hûn dixwazin perwerde bûyî zimanî zî alîkarî. Ku bêjin belê ew li wê dinivîsînin navê wan û hendî ew dibistan bi xwe ew dike ji wan re mamoste amade dike. Du karin ew ka şarederiyê serî li şarederiyê dikin biroyê wan hene. Dibêjin ku em dixwazin ev zarokê me herin zimanên xwe yên zikmakî. û piştê ku dest bi dibistanê dikin hêdî mamosteyên wan tên programê wan çê dibin û bi mamoste bi wan re alîkarî dikin. Minê pirsa komela a mamosteyên Kurd kiriba. Yani ez bawer dikim tu serokatiya vê komelê jî dike. Hinekî li ser şert û mercên damezrandina vê komeleyê pêdiviya wê çi ye? Hûn çi dikin we çima ev komela ava kir? Pêdiviya wî çi ew baş e. Lê bi rastî ji ber problemê ku me piştî berêzî xeber da boy alavên dersan, programên perwerdê û sîstemên perwerdeyên heyî
و مامۆستا کو دوی کاری دا دخەبتن پێویستیاوان بە خوێن نوکردنی هەیە بە ئاگاهیان هەیە دوو پێویستیاوان هەیە و بە هەورە ئالیکاری بکەن بەرێ بڕیا پەروەردەیە دایرە سوێت جارنە دەهاتن بەرەف لێ ئانا ئەوکە سوێت ئەو ژراکردە مە مێزە کرد و ئەم چاوان کاربن مامۆستێن کورد ئەو پێویستی هەیە لە بچ ڕێی ئەموان بینن بەرهەف وەختی مە دەست پێ کرد مە ئەوکدا بەرخۆ 2 ساڵ مەگۆ ئەم دێ ئەفخانی نەوەک ئەوێ کلاسیک چێکن هێدی لێ ئەم کاربن کوردان بە 4 زاراڤایان خوێ مامۆستێن کورد بینن جەم هەف کو بکاربن بە هەورە ئالیکاری بکن نێزەیە ببن ئەناندک بە هەورە کاربن چایەکی بەخۆن ئازی سوحبەت بکن کورمانجی سۆرانی زازاکیە چارا چییە؟ کەلهۆری بەێ ئەوژی ئەوکێ داهنە سوێت داهنە پشتی وێ خەباتێ مە دەست بە ئەندامان کرد مە مێزەکرد مۆراڵی ئەندامانجی گەلێکی باشە نێزێ هەشتێ و هەفت دوم مێزەکە هەشتێ و هەفت ئەندامی مەیانە سۆران کورمانج زازا هەنە بوی ئەوکێ ئاواکردنا وارێ فەرمی مە پێشتا ئەو بەر گاوا یەکەمدا مە گۆ مامۆستە بلا ڕۆژاوایان کوردستانێرە ئالیکاری بکەن ئەو ئەوکێکی هەیە کوخوا نو بکەن پەروەردە بە پەروەردە کوردی مامۆستا شتێکی پڕ گرنگ گوت لێ ئەمێ بێن سەر مەسەلاش خۆ سبێ دەست فکرم ئەم بێن سەر مەسەلا ڕۆژاوا زێوان پرسا بکەم لێ بەری وێ ئەv کۆمەلە و کارێوە سەر ئاستا سوێدێ هەمووی یا لە هەنێک باژارە هەیە لە هەنێک باژارە تونەیە سەر ئاستا سوێت هەموویە باژاراندا ئەندامی مەهەنە دەما مامۆستێ کوردی بێخواستن ژوەت خوازن گۆهون بشینن یان چاوا ئەوتنە ئەم بخوا تێکلی بە هەورەداتینن وەک کۆمەلێکی دبن ئەندام ئەوێ و دبن ئەندام ساڵێ 100 لیرە قڕۆن ئەندامەتیە خوا دەدن و دووی ئەو ناوە چالاکیاندا بە هەورە کارێ خوا دەکەن مثلا بۆی مەگۆ ڕۆژاوا ئانا بۆی پار باشوور باکوور و ناوەندا سوێددا مە سێ جوینên پەروەردەی چێ کرد سوێدی ناوەویدا بوون لەسەر پەروەردە و ئۆڕێیان پەروەردەیە هەم پرتوگێن پەروەردەیە مە سەر جوینên ئاڵاوێن پەروەردەیە چەند ئاڵاوان مە جوینێک دوو جوین li darxist nihazî divê biharê da du tişt me daye pêşiya xwe komela mamosta yek em dibêjin em bîr ve nekin em ji welatekî tên bala me dibê li wê be du lê em li ser karê xwezî dibê em xwe nû bikin di bîst û nehê meha Nîsanê de du hefte maye me li ser alavên dersên Kurdî perwerda Kurdî gaziyê nivîskarên Kurd kiriye û her nivîskar rone 10 deqe ser berhemên xwe bipeyve karên xwe berhemên xwe pêşkeş bike û ew ê ku bixwazin jî bikarbin ewan pirtûgan ji wan dîrek bikirin me ew ê ku mereq bikin ji wan bipirsin yani hev nas bikin Kurdan bînin berhev li ser hen tiştan ne tenê bigotina li ser pratîkê da hen divî bijarê de Kurdan di bîst û nehê di bîstê meha Gulanê de semînerekî me bi fermî sistemên fermiyên perwerdeyiyên Kurdî Başûrên Kurdistanê û Rojavayên Kurdistanê me wan vexwendiye ew dê werin van her du sistemên me fermî ji me re şîrove bikin em dê pirs bikin û em dê bipirsin em çawan karin bi hev re alîkarî bikin Belê ji berî çend sala de wextê got yani tiştek rewşek nû rojava çêbû zarok perwerda Kurdî bi awayekî fermî yanî li dibistana dest pê kir hûn jî we xwedî ezmûneyeke dirêjin vî warî de têkilî di navbera we û rojava diçêbû we divê derbarê de te alîkarî kir yan jî nebû mesele çawa bû di serî de berya ku hiç ew nebe dema serhildan çêbû me ew çayên komela mamostan tune bûn
ناوەندە پەدەگۆژیە me دوو نویسکارên xwe şiyand rojava. Me got kam binêrin rewşa Kurdî çi ye û çi pêwîst e em karin çi bi wan re alîkarî bikin. Çûn qasê 2 heftan man û vegeriyan. Piştî ku ew vegeriyan me semînerekî li dar xist ku pêşkeş bikin çi ye rewşa rojava û çi pêwîstî wan hene. Duê wî me ji rojava mamosteyên rojava hanî li wê wan zî û ew lêkolîna me pêşkeş kirin. Piştê wî me heta ji destê mat me xwest rojava be aktûel di rojevê de bimîne. Gav bi gav germ dibûn. û di nava wî evkê de me komela mamostan bi ava kir. Wan karê xwe teslîmê komela mamostan kir. û di gava sisiyan de ya duî pêvejoyê de me got em wek pirtûk alîkariya rojava bikin çünkü dixwazin warê Kurdî de dest pê bikin, dest bi perwerda Kurdî bikin. Be dû pirtûk sê pirtûk me qerar da. Dû pirtûkê xwe me li Tirkiye çap kir û teslîmê wan kir. Rêyê ku wan got me teslîmê wan kir. Pirtûkên çi bûn yanî çîrokên zaroka bûn ya alavên fêrkirinê bûn? Na yek ev dergûşa nasnameyê ku li Swêd mamosteyên Kurd ew kirbûn. Ji bo ku evkekê ew ê dîrek dersê nebezê mamoste karbin jî wî zû fêde bigirin û karê xwe bimeşînin. Yek ew bûn skulverketa Swêd zî weşandibûn. Me ji wê henî li Tirkiye çap kirin me ji wan send. Di me alfabeya Kurdî Mustafa Uzun nivîsandibûn. Me nû ve kontrol kir, berçav da bûrand grûpekî. Ew me li Tirkiye da çapê heqê wan me da û navnîşanên ku wan ji me re gotin me teslîmê wan navnîşanan kir. Sisê ji bo pêş dibistanê dû pirtûk destê me de hene û ez bawer dikim ew jî dê payîzê em dê bidin çapê em li rêyan digerin. Ya başûr li Tirkiye zor e êdî em dê li cîkê rêkê bidînin bidin çapê û diyariyê bidin wan. û ji bo rojava niha tiştek heye wilo tu ji wan re bêjî wek mamosteyekî xwedî ezmûne divê derbarê dî yani derbarê fêrkirina Kurdî di gol wê derê yanî hema dikaribêj pêdiviya wan bi her tiştî hebû. Pêdiviya wan bi her tiştî heye. Bi em bêjin şemî, fîzik yani giş beşan pêwîdiya wan heye. Pêşniyarekî min hebûn ev teklî min didome bi rêya înternetê me got em ji we re bişeynin pirtûkên xwe heqê çapêzî bidin li wê hûn bikin ji me re baş dibe. Ew jî serê me rehet dibe em zanin wê gihîş ciyê xwe. Ez bawer dikim em dê wisa bikin ev rojên pêşî me de ji bo pêş dibistanê evkekî wan ê pir heye pêwîstiyekî wan ê û destê me de hazir heye ji bo wan me hazir kiriye. Dû grûpê me serxebitîne dabûn min ew kirbûn wan kontrol kiriye her tiştê wê hazir e. Ke em rêkê bidînin dîrek em dê bidin çapê û teslîmê wan bikin. Belê. Mamoste Heqî Balta gelek spas bo hatnateya bernamê. Mixabin em giyan dawiya bernamê. Ez gelek spas dikim. Spas ji bo hatnateya bernamê em pir kêfxweş bûn. Cara yekê bû ku em behsa mijareke wiha dikim taybetî ji ji bo rojava gelekî giring û hêvî dikin necara dawiyê be. Ez hêvî dikim dê baştir bibe û piştî ew civîna me ya bîstî em zanin em karin çi alîkarî bikin. Dû yek tiştekî agahiyekî em giş Kurdan ve dixwînin civîna xwe ya bîst û nehê mehê a roja pirtûkên Kurdî. Em hêvîne rojek serkeftî derbas Em bin. hêvî dikin. Gelek spas bi we jî temaşevanên hêja heta bernameyeke din hûn min xêr û xweşiyê de bi xatirê we.